Rêxistina peyamnêrên bêsînor daxwaza eşkerekirina çarnivîsa rojnamevan Emîr Hamid kir ku ev 5 salên nûçeyên wî hatine birîn. Roja 11 çileya 2011 Emîr Hamid li gel çar hevalên xwe li mala xwe li Dirbêsiyê ji aliyê çekdarina PYD ve hatin revandin. Sê ji hevalên wî serbest hatin berdan. Lêhîn çarnivîsa Emîr Hamid nediyar e. Peyamnêrên bêsînor li ser malpera xwe ya fermî eşkere kir ku wan pêwendî bi çekdarên YPG re derbarê Emîr Hamid re kiriye. Berdevkê YPG gotiye ku hin dem ji bûdoza Emîr Hamid pêwîst e. Di vê derbarê de Sofî Enmod, rêvebera Ofîsa Rojhilata Navîn ya peyamnêrên bêsînor, daxwaza eşkerekirina çarnivîsa Emîr Hamid û hemû rojnamevanên ku hîn windayîne li Sûriyê kir. Dezgeha Navbûyî li ser zarê birayê Emîr Hamidiyê bi navê Mesûd Hamid belav kiriye ku birayê wî piştevaniya xwenîşandanan li dijî Beşar el-Esed ji sala 2011 ve dikir ku wêne û zaniyarî didan alavên ragihandinê. Herwiha rêveberê hejmarek tevgerên şoreşgeriyê li navçeyên Kurdistana Sûrî bû. Û di sala 2011 ve jî rejîmê çend rojan Emîr Hamid ji ber çalakiyên wî girtibû. Di sala 2018 de welatê Sûrî di pilleya 177 ji koma 180 welatan de bû. Dirêzbendiya cîhanê ya azadiya rojnamegeriyê.